Jiyan kaniya kar û xebat, kanî dibistana welat, kanî şêxên bavê Murad, kanî maşûqê Xiznewî, kanî maşûqê Xiznewî. Bi navê Xwedayê mezinê dilovan, dostên ezîz silavê Xwedê li we, win bi xêr û xweşî hatin xelekekî nû. Em berdewam in di bersiva suala ku duho di dawiya xeleka xwe de me anî ziman ku Xwedê Teala dibê ku gelek cara wextê ku şertê duayê em bi kar jî tênin duayê me nayê qebûlkirin. Di xeleka duho de me anî ziman ku ji bo xatirê ku duayê te bêne qebûlkirin şurûtê wê gerek bêne bikaranîn. Xwedê Teala qebûlkirina dua em jê muteekkid in. Behweriya me serê 100% e. Ji ber ku Xwedê Teala ew soz bi nefsa xwe re daye ku duayê îbadê xwe qebûl bike. Ud'ûnî estecib lekum. Wek ku Hezretê Omer jî gotiye ez derdê qebûla dua nastênim. Ez derdê ku Xwedê Teala tewfîqa me bide ku em çawa dua bikin. Û me anî ziman jî ji bo xatirê ku dua bike sê şertê wê hene. Yek jê got Xwedê Teala nas bike di halê xweşiya xwe de berî halê musîbeta te. Tu Xwedê Teala nas bike di xweşiyê de ji bo xatirê ku Xwedê Teala te nas bike di tengayiyê de. Ya di duwa got dua bike bi dilekî şiyar, bi dilekî mutezellil, bi dilekî xaşi' ji Xwedê Teala re, ne bi dilekî gafil û neşiyar û tu duayê xwe hema bi ziman dikê. Ya sisiya jî me anî ziman ku gerek ti perde, ti dîwar, ti haciz nabeyna duayê te û hildana duayê te li ber erşê Xwedê Teala gerek nebin û ya herî mezin jî me anî malê heram. Pêxember eleyhî selatû weselam wextê ku Se'd kurê Ebî Weqqas jê xwestiye gotiye ya Resûlê Xwedê ji min re dua bike ku ez ji wan kesên ku Xwedê Teala duayê wana qebûl bike, Pêxemberê me eleyhî selatû weselam jê re gotiye xwarina xwe helal bike wê duayê te qebûl bibe. Di dawî de me got eger mirovek van her sê şerta jî bi kar bêne dibe ku gelek cara Xwedê Teala dua jî qebûl nekî. Çima? Di bersiva vê de dostên ezîz gerek destpêkê de em bifikirin çima Xwedê Teala men'a me dike û teleba me bi cî nayêne. Di vir de jî gerek em fêm bikin, em wek beşer, em wek însan, eger ez hacetekê ji yekî bixwazim, ez tiştekî ji mirovekî bixwazim, ji dostekî, ji birakî, ji hevalekî, ez daxwaza alîkariyê bikim, çi ne esbabê ku nehêlê ku ew dostê min, ew birayê min, ew eqrîbayê min ku alîkariya min neke, yanî esbabê ku xelk alîkariyê bi me re nekin çi ne? Em vêna tênina ziman ji bo xatirê em muqarene bikin yanî Xwedê çima duayê me qebûl nake. Em wê muqarenê dikin, wê dine ber hevdu ji bo xatirê em fêm bikin. Em însan di heyata dinyayê de em men'a hevdu dikin ji daxwaziyê hevdu yanî tu werê tiştekî ji min bixwazê ez wî tiştî ji te re nekim esbabê wêna pênc in. Ya ewil ku mirov bexîl bê. Însanek e yan jî ez bi xwe tu werê cem min daxwaza tiştekî ji min bikî, dibê ku ez wê daxwaza te bi cî neyênim ji ber ku ez mirovekî bexîl im. Ez exlaqê min, tib'ê min, ez mirovekî bexîl im, ez hez nakim ku ez alîkariya xelkê bikim. Lê bexîlbûn tiştekî mustehîl e li ser Xwedê Teala. Xwedê Teala ne hij buxlê dike û ne hij bexîla dike. Hedîsa sehîh de Pêxember eleyhî selatû weselam dibê ew kesê kerîm, ew kesê ku destî wî vekiriye, dibê nîzîkî Xwedê ye, nîzîkî biheştê ye, nîzîkî xelkê ye, dûrî agirê cehnemê ye. Û ew kesê ku bexîl e, dûrî Xwedê ye, dûrî xelkê ye, nîzîkî agirê cehnemê ye. Û ebdekî merdî kerîm, Cahil baştir e ji ebdekî abid lê mêşkerî bexîl. Hedîsa Pêxember vê dibêje, Es-sexiyyu qarîbun minallah, qarîbun minel-cenne, qarîbun minen-nas, be'îdun anin-nar. Wel-bexîlu be'îdun anillah, be'îdun anin-nas, qarîbun minen-nar. We lecahilun sexiyun Ehebbu ilallahi azze ve celle min abidin bexîl. Ebdekî. Merd, cahil, baştir e ji ebdekî, alim, abid, bexîl. Pêxember eleyhî selatû weselam di hedîsekî dî de mubarek dibêjê, Dibê Xwedê Teala wextê ku cineta Edn xuliqand bi destê xwe û darê wên ciwan kirin, çemê tê de xweşik dane xuyakirin, dibê lê meyze kir û jê re gotiye, Kesên mu'min ew xilas bûn, mizgîniya wa ye, bi izzeta min kes di vê biheştê de narûnê yekî bexîl. Fe însan dibê ku men'a te bikê sebebê buxlê, tu tiştekî ji min dixwazê ez nadime te ji ber ku ez mirovekî bexîl im. Lê bexîlbûn li ser Xwedê Teala mustehîl e. Sebebê di dua Dibê ku tu tiştekî ji min bixwazê, ez nedime te bi sebebê nekarîbûna min, icza min, ez nikarim bidime te. Îmkanatê min nînin ku ez bidime te. Tu tiştekî ji min dixwazê di qudreta min de nîne, di îmkanatê min de nîne ku ez wê daxwaza te bi cî bênim, ez wê teleba te pêk bênim. Lê ew iciz ser Xwedê Teala mustehîl e. Xwedê Teala ewqa daxwazê ku tu dixwazî, ewqa umniyatê ku di dilê te de hene hemî jî biçûk in ber destê Xwedê Teala. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Tebarekellezî biyedihil mulk ve huve ala kulli şey'in qedîr. Xwedê Teala ne aciz e, Xwedê Teala qadir e li ser her tiştî. Sebebê sisî ye ku ez men'a te bikim ji daxwaza te û ez teleba te bi cî neyênim û em beşer tev de, tirsa min ku ya li cem min xilas bê, tirsa îflasê. Yanî însanek daxwaza alîkariyê dikim, daxwaza perekî jê dikim, sedeqekê jê dikim, nadê min, men'a min ji wê sedeqê dikê, ji tirsa ku perê di nav destî wî de xilas bibin. Yanî ev na warid e di nav me însana de ku em men'ê dikin, em nadine hevdu, em wê alîkariyê bi hev re nakin ji tirsa ku ew tiştê di nav destê min de xilas bibe. Fe ji bo ku xilas nebe ez men'a te dikim li cem xwe dihêlim. Ev na jî li ser Xwedê Teala mustehîl e. Hedîsa Pêxember eleyhî selatû weselam ya sehîh ya ku li ser zimanê Xwedê Teala dibêje hedîsa qudsî ye ku Xwedê Teala dibêje Îbadê min bizanibin eger ewwelê we û axirê we yanî ji wextê Adem û heta ew însanê ku talî bibênê berî roja qiyametê û însê we û cinnê we Li cihekî kom bin, li stadekê kom bibin, li mel'ebekê kom bibin, li erdekê kom bibin û her yek ji wana daxwazekê ji min bixwazê. Wa a'taytu kulle wahidin minhum mes'elete. Yek daxwaza zaroka bike, zaroka bidimê de. Yek daxwaza pera bike, ez pera bidimê de. Yek daxwaza mensibekî bike, ez bidimê de. Yek dixwaza cah dike, ez Telebatê beşeriyetê ji wextê Adem heta taliya dinyayê ji însê wa ve cinê wa ve ez telebatê wana teva bi cî bênim, tiştek ji mulkê min kêm nabê îlle bi wî miqdarê got derziyekê bixê nav behrê de. Tesewir bike, bine ber çav, eger derziyekê dibixê nav behrê de wê çiqas avê li gel xwe rakê, Wilo jî eger Xwedê Teala daxwazê beşeriyetê tevayî ji wextê Adem heta axir însan berî ku roja qiyametê lê rabê bi însê xwe ve bi cinnê xwe ve tiştek ji mulkê Xwedê Teala kêm nabîne. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, We în min şey'in îlla indena xezaîno Her tiştê ku di bala te de ye, di xeyalê te de ye, xezaînên gelekî mezin li cem Xwedê Teala hene xilas nabin. Ev jî li ser Xwedê Teala mustehîl e. Sebebê çara ku tu tiştekî ji min bixwazê ez ji te re pêk neyînim jibîrkirin e. Yanî te tiştek ji min xwest û min ji bîr kir ku ez wî tiştî ji te re bikim. Te daxwaza alîkariyekê ji min kir û min ji bîr kir, min ji bîr kir ku ez wê alîkariyê bi te re bikim. Jibîrkirin jî li ser Xwedê Teala mustehîl e. Ayet dibêje, Wema kane rabbuke nesiyya, Xwedê Teala ne ew e ê ku tişta ji bîra dike. Sebebê pênca icza min. Hema her kesî ku were bixwaze ez bidimê de ma çawa çêbû? Ev na jî di nav me de wek beşera warid e. Yanî her yekî ku were bixwaze vî hat xwest û vî hat xwest û vî hat xwest. Ez ê gihime merhelekê, gihime cihekî, gihime watekê ku di basa ma heta kengî xelk bela xwe ji min venake. Ez wek beşer. Lê ev jî li ser Xwedê Teala mustehîl e. Pêxember aleyhi selatu weselam dibêje, Dibê Xwedê Teala eger sualê jê nekê eciz dibê. Em wek beşer eger di daxwaza tiştekî ji min bike ez aciz dibim. Lê Xwedê Teala eger ti jê sual nekê aciz dibê. Ev qa esbabê men'ê evê 5, evê go me anîne ziman, evna mustehîl in ser Xwedê Teala. Teyb, madem ev hemê li ser Xwedê Teala mustehîl in, çima Xwedê Teala duayê me qebûl nake? Ez dua dikim, eva bi dehê sala ez hawar dikim, ez dua dikim û Xwedê Teala duayê min qebûl nake. Şêxeke bi navê xwe Îbnû Eta, hîkemene wî hene, kitêbekî wî, pirtûkekî wî biçûk heye, tê de gelek hîkme nîvisandine. Di hîkmetek ji wan hîkmetî wî de bersiva vê sualê didê. Dibê, dibê go bidê te lê men'a te kir. Û dibê go men'a te bikê lê da te. Ev gotina hane bersiva vê pirsa me ye eger ev qa esbabê men'ê li ser Xwedê Teala mustehîl in û min şurûtê duaê jî tev jî pêk anîne û tev li wê jî duayê min qebûl nabê. Bersiva wê ne, Rubbema a'take femene'ek we rubbema mene'eke fe'a'tak. Dibê ku Xwedê Teala bidê te lê di heqîqeta xwe de men'a te kir. Û dibê ku men'a te kiriye wek ku niha em dibînin nadê me lê di heqîqeta wê de Xwedê Teala daye me. Dibê ku bidê te lê men'a te kir, evna warid e, gelek car e. Dibê ku Xwedê Teala wê daxwaziyê didê te lê ew daxwaziya te dibê sebebê şeqaa te, dibê sebebê belaa te. Gelek car e yanî di heyata me de, di jiyana me de piştî dem derbas dibê. Em bê elhemdulillah ku Xwedê Teala ew daxwaza min bi jî neanî. Nimûne min daxwaza keçekê dikir. Di wî wextî de min dua dikir, min wasite çêdikirin, min bavê xwe re digot, min ji filan kes re digot, filan kesê ji min re bêne û min dua dikir û duayê min qebûl e. Wê kêlîkê de ez aciz bûm, di wî zemenî de ez diqeherîm çima duayê min nayêne qebûlkirin. Lê piştî ku dem derbas dibe, o elhemd û şikir ji Xwedê re ku Xwedê Teala duayê min pêk qebûl nekir, eger qebûl bûba îro felaketa min rabû, musîbet wê li serê min rabûba, ev jina hana wê bûba sebebê belaê ji min re. Fe ev ne yanî divê mirov şiyar be ji vê meselê re. Wextê ku Xwedê Teala nadê te ew na etaeke, danîneke ji Xwedê Teala. Ji ber ku Xwedê Teala bi zanebûna xwe, bi rehmeta xwe, bi îlmê xwe ji te re meyze kir, dît ku ya herî baş ji te re ku Xwedê Teala nedê te. Û dibê ku Xwedê Teala wî tiştî daxwaza te bi cî bênê, bibê sebebê musîbetekê ji te re, bibê sebebê ku îmana te herê, bibê sebebê ku rehetiya nefsa te, dilê te herê. Mêze bike li nimûne. Ayeta Qur'ana pîroz behsa Firewn dike. Firewn Xwedê Teala dayê de, mulk dayê de, hukum dayê de. Lê ew mulkê ku Xwedê Teala dayê de, ew hukmê ku Xwedê Teala dayê de di heqîqeta xwe de men'e bû. Di zahirê xwe de dan bû. Lê di heqîqeta xwe de Xwedê Teala men'a wî kir ji îmanê, Xwedê Teala men'a wî kir ji rehmetê, toxyan pê re çêbû, tecebbur çê re bû, kete nav civaka xelkê de ji xelkê re got, Ana Rabbukumul A'la, ez Xwedayê we yê herî mezin im. Netîca wê ne ku mehrûm bû ji îmanê. Qarûn, Xwedê Teala dayê de li gorî şiklê zahirî Xwedê Teala duayî wî qebûl kir malekî ku nayê hesêbkirin dayê de. Ta derecekê ayeta Qur'ana pîroz behsa ne malê wî dikê, behsa kilît û mifteyên xezîna wî dikê. Dibê mifteyên xezîna wî muhtacî çend zilama ye ku rajne miftê tenê. Hewlo bine hişê xwe tesewir bike vice xezîna ka çiqas mezin in. Xwedê Teala bidê min we heme înşeallah. Bi rehmeta Xwedê Teala ka başbûna wêne ji me re çi ye? Fiqarûn Xwedê Teala ewqa mal dabû wê de ta derecekê ku xelkê çav wî dikir xelk dihesidinê de. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje dibê fexeraca ala qewmihi fî zînetih. Derkete nav civaka xwe de bi wê cilkê xwe û berkê xwe û ê ku şikl û zahirbûna zengîlbûnê û pera lê têne xuyakirin. Qale ellezîne yuridûne elheyate dunya, ew kesê ku kêfxweş in bi malê dunyayê, ya leyte lena misle ma ûtiye Qarûn innehu lezû hezzin ezîm, xwezî jî ku ij me re jî hebe wek ku daye Qarûn, Qarûn xudanê hezek û nesîbekî gelekî mezin e. Ew ewa ku zahirê wê ne. Xwedê Teala dabûyê de di heqîqeta xwe de men'ek bû ku Xwedê Teala ewna bû bû sebebê ku hîdayeta wî bê kirin, bû sebebê ku ku ezab were ser wî na. Ayeta Qur'ana pîroz dibêje, Fexesefna bihi we bidarihi l-ard fema kana lehu min fi'etin yensurunehu min dunillah we ma kana minel muntasirîn. Ewna bû sebebê ku Xwedê Teala xesfek jê re anî bi wî ve û perî wî ve bi malî wî ve û kes nebû jî ku alîkariya wî bikê. Ê ew kesê ku digotin, digo xweska ku ê me jî hebe wek ku ku ji Qarûn re heye, Qarûn xwedanê nesîbekî ye, xwedanê hezekî baş e, Ve asbahellezîne temennew mekânehu bil-emsi yeqûlûn weyke'ennallahe yebsutu'r-rizqe limen yeşâ'u min ibâdî ve yeqdir lewlâ en mennallahu aleyna Lexesefe bîna wey ke'ennehu lâ yuflihul kafirûn. Ew kesê ku duh daxwaz dikirin û temennî dikirin, xweska ji me re jî heba ev malê ku gihaye Harûn, e Qarûn, îro va bûne şiyar bûn, fêm kirin ku heqîqeta wê çi ye, ku riziq di destê Xwedê Teala de ye, eger ne ji minneta Xwedê Teala be, ne ji rehmeta Xwedê Teala be ku ji me re meyze kir ji bo mesleheta me ku pere nedabane me, Îro em jî hevalê Qarûn bûn, wê xesfa ku Xwedê Teala anî ser Qarûn wê li ser me re jî be. Ji ber vê yekê Îmamê Ehmed digot, digot dana xelkê hirman e. Lê men'a Xwedê Teala dibe îhsana herî mezin e. Xelk wextê ku men'a te dikin, Kerameta te ji te dixistênin. Te zelîl dikin, te pîs dikin, te zelîl dikin di nefsa te de. Lê Xwedê Teala wextê ku men'a te dike, ji ber ku Xwedê Teala xêrê ji te re dixwaze. Meyze bike, Hezretê Mûsa, pêxemberê Xwedê Teala, wextê ku çêbû, li gorî şiklê zahir, Xwedê Teala men'a dayika Mûsa ji kurê wê re kir. Ew li gel şiklê zahir men'e bû. Xwedê Teala emrê dayika wî kir ku wî bixê tabûtekê de û tabûtê bixê behrê de û wê dijminekî wî û dijminekî Xwedê wî na bê. Li gorî şiklê zahir ev ne men'e bû. Lê di heqîqeta xwe de etaa herî mezin bû, dana herî mezin bû ku ew kurê ku dijminê Xwedê û dijminê wî ne ew na bir, Bû şêxê Benî Îsraîl, bû pêxemberê herî mezin, bû pêxemberê ku xisûsiyeteke wîna li ser cemî'ê pêxembera heye. Hemî pêxemberên Xwedê Teala, Xwedê Teala bi wan re axiviye di riya Cibrîl de. Îlla Hezretê Mûsa ewê ku destpêka jiyana wî li gorî şiklê zahir meni' bû, lê etaa herî mezin ku Xwedê Teala mubaşereten gel wî axiviye. Hezretê Îbrahîm. Xwedê Teala emrî wî kir ku kurî wî na Îsmaîl û jina wî na Hacer bibê ne walekê, ne av lê heye, ne dar lê hene, ne însan lê heye, ne cin lê hene, ne heywan lê hene, ne teyr lê hene. Zarokê xwe bi pîreka xwe li wî newalî hişt û pişta xwe da we. Li gorî şiklê zahirî ev na men'a herî mezin e. Lê di heqîqeta xwe de ata û dana herî mezin bû ku Xwedê Teala kir bi sebebê wî zarokî pêxemberatiyek rabû. Fe ev na daxwazên Xwedê Teala ne. Ji ber wê yekê carên seydayê me, şêxê me em fêm dikirin û ew digot behwer bin bi vê nuqtê ku El xeyru fî mextarehullah, xêr ew e ewa ku Xwedê Teala ji me re xwestiye, ne ewa ku em ji xwe re zanin. Hêvîdar im ji Xwedayê mezin ku Xwedê Teala ewa herî baş ji me re, ji însaniyetê re bike nesîb. Heta sibe jî bimêne di xêr û xweşiyê de.